باش خوندەکاری دەلال و هێژا ئانەم دوانەیە کە دێ یا دیرۆکی ئەم جارێک دێ هەردۆرانە وانەیە ئەمە ئێرۆ لەسەر میتانی و نایریایە ئەمێ دەستێکی سەر میتانیا بئاخەبن و پشترە ئەمێ سەر نایریا بئاخەبن. شخوا میتانی برەنگێ کۆنفەدراسیۆنی ساڵین 1600 بەری زاینێ دێ دەردکەڤن سەر دکا دیرۆکێ ئەوانە بخۆش بەشێک جمهوریە بوو لە باکووری ڕۆژاوای کوردستانی تێ دامەزراندن. ئانا ئەمێ نەخشەی پێشوەکن ئەمێ هەنێکی سەر ئەردنیگارییا وێنا ئەمێ ژوار هەنێکی دیار بکن. li gorî belgeyên got hêtîtan jî danîne û belgeyên got Misriya wana jî danîne ana me destpêkê li ser sînorê wêna yan jî erdnîgariya wêna em ê ji warê biaxivin. Erdnîgariya mîtaniya bi vî rengê hanîye dê veya منطقê hade hatiye zelalkirin ji xwe ji aliyekî de wek erdnîgariya wêna li aliyê bakurê wana li bakur û rojavayê wana hîtîtî hebûn lê başûrê wana aşûrî hene lê aliyê rojavayê başûr û rojavayê wana jî bajarê Helebê wana jî heye bi vî rengî hanê nava vî erdnîgariya hanê de cihê xwe digirin. Ji xwe em ê li gorî got di belgeya jî de hatî nivîsandin bê çima ev konfederasyona hanê hatî çêkirin em ê ji war hinekî ser wêna biaxivin. Dibêt belgeyê hîtîta û mîtanî bi navê Xanî Galvan hatine binavkirin. Ji xwe konfederasyona mîtaniya dema gotê ava kirin firehîbûna wêna firehbûna bajarê wêna ji Çemê Feratê dest pê dike ji başûr bajarê Helebê û Kerkûkê û ji Bakur û Rojava jî hîtîtî bûn û li başûr aşûr bûn û li rojhilatê wana jî hozên hûriya cihê xwe digirtin. Paytexta wêna jî paytexta wê lê deşta Rihayê hatiye çêkirin. Paytexta wêna bajarekî bi navê Waşûkanî Serêkaniya dema ana ew jî wek paytext bû ji wan re. Çawa ev konfederasyona hanê tê çêkirin ev konfederasyon ew komûkê hûriyan yên got bi awayekî serbixwe jiyana xwe didomandin. Netîca êrişên civakên biyanî ji derve got êrişî ser wana dikirin mecbûr dibûn gelek cara yekbûnek çê dikirin ew yekbûna hanê bi rengê konfederasyon jiyan dikirin. Ev konfederasyonê hanê ji bo nakê got xwe ji êrişên derve biparêzin bi vî rengê hanê ev konfederasyon tê çêkirin. Avana jî di belgeyên nivîskî de hatine dîtin dema got ev konfederasyon hatine ava kirin û belgeyên got hatine dîtin bi zimanê hîtîtan jî û him ê Misriya û him jî ji bi ê Aşûra jî ev belge hatine dîtin. Gorî gotva belgeya de jî hatine dîtin navê çardeh qiralê ji yek xanedanê di vê konfederasyona mîtaniya de cihê xwe girtine. Mîtanî xwediyê şaristaniyekê bilind û li pêşketî bû di asla herî pêşketî de bû li bandora wana jî lê gelê derdora wana jî dihatin kirin. Evaya jî li gorî got dê belgeya dahatiyê dîtin. Hem jî tiştê got mîtaniya afirandibûn yan afirandinên mîtaniya erebeyên cengê bûn tîr û kevan ji xwe evaya wêneya erebeyê wanayî cengê û tîr û kevanê wanayî jî em ê vêna ji warê diyar bikin vê wêneya hanê. Tîr û kevan hesp û him jî erebeyên cengê ê got wana diçûn şer bi vî rengê hanê wana jî ev tiştana afirandibûn. Ji xwe bi armanca ramyarî got di heremê xwe de çêkirin hevjînî yan jî zewac bê gelên derdora xwe re dan meşandin. Mînaka wêna nefertîtî ya got keça mîtaniya bû û qiralçiya Misrê bû. Avaya mînaka wê ji xwe em ê wêneya wêna jî ji warê bidin diyarkirin. Evaya wêneya nefertîtîyê ji xwe heman peyman yan peywendî jî bê hêtîtan re jî bi kar dianîn ji bo got ramyarî têkevê mantiqê wana de.
سالên 1905 berî zayînê de desthilatdariya Mîtaniya li herêmê qels dibe netîca êrişên li derdora wa êrişê aşûriyan bi ser wana de qels dibe û bêbandor dimîne. Wilo waneya me a Mîtaniya bi dawî dibe em carek de em xalî sereke ji wêna em vegerînin. Mego Konfederasyona Mîtaniya di salên 1600 berî zayînê de ji hêla hinek hozên hûriya ve tê damezrandin. Xwe li Bakurî Rojavayê Kurdistanê tê damezrandin. Sînorê wêna sînorê wê li gorî got li ser nexşeyê jî mejwarê diyar kir ji cemê Feratê berfireh dibe. Heta li derdora wêna bajarê Helebê, Kerkûkê, Aşûrî hene, Hîtîtî hene, evana jî wek sînorê wana. Xwe navê çardeh qirala jî di belgeyên dîrokî de hatine dîtin. Ev konfederasyon ji bo parastina xwe ji êrişên ji derve bikin û hem afirandinê wana jî erebeyên cengê bûn û tîrûkevan û hesp bûn evana êgo li ser wana bêtir disekînin û bi armanca ramyariyê jî zewac ji derdora xwe çêdikirin yan hevjînî jî li derdora xwe çê dikirin wek qirarçiya Misrê Nefertîtî û bi Hîtîtan re jî aynê tişt dimeşandin û di salên 1905 berî zayînê de Mîtanî lawaz dibin û bêbandor dibin di herêmê de. Em ê ana derbestî nayîriya bibin. Ji xwe nayîrî di derbarî nayîriya de em ê li ser wana em ê hinekî biaxivin. Ev civaka hanê civakek dîrokî di belgeyên aşûriya de mane agahiyê got ana em digirin dest li gorî belgeyên got ji aşûriya hatine wergerandin. Li gorî vêna di salên 1900 berî zayînê de aşûriya bi navê welatê av yan jî ên rûbara peyva nayîrî ji wana re bikar anîne. Ji xwe dema got birêveberiya mîtanan tê rûxandin nayîrî giringiyekê didin xwe û him vên desthilatdariya hanê yanî ew jî derdkevin ser textên dîrokê bê vî navê ha. Hege ne desthilatdarîkî mezin bû jî lê ema di nava dîrokê de wek konfederasyon dihat naskirin. Ji belgeyên got di demên kev di jîmanê em tê digihêjin got wek erdnîgariya wana yan cihê got nayîriyan xwe di nava êna de jî girtibû. Bajarê Amedê bû, Xarkot bû, Dêrsim bû û heya çiyayê herêma Bedlîsê û li derdora Zagrosê jî erdnîgariya wêna bi vî rengî hanê dirêj dibû. Di salên 1910 berî zayînê de leşgerên aşûran êrîş dibirin ser welatê nayîriya û di wê dema hanê de jî nayîrî berxwedanekê di jî wana jî dikin lê di dawî de di salên 1900 de ê berî zayînê nayîrî li vê derê têk diçin yan desthilatdariya wana bê dawî dibe. Wilo waneya me bi dawî dibe em ê niha pirsên xandinê ji were çareser bikin. Firehbûna xaka Mîtaniya ji her çar aliya ve zelal bike. Ji xwe me got firehbûna xaka Mîtaniya me got ji başûr bajarê Helebê û bajarê Helebê û Kerkûkeyê ji hêla Bakur û Rojava de jî Hîtîtî bûn. Li başûr Aşûr bûn û lê rojhilatê wana jî hozên hûriya cihê xwe digirtin. Pirsa di dua navê paytexta Mîtaniya çi ye û li ser nexşeyê cihê wê diyar bike. Ji xwe navê paytexta wana Waşûkanî bû û serê kaniya dema ana bû. Pirsa Sisiya kê navê nayîriyan li gelê nayîrî kiriye û tê çiwateyê. Me got aşûra navê nayîriya li gelê nayîrî kiriye û tê wateya welatê avê yan ê rûbara. Çima dagirkerina her dem dagirkera her dem berê xwedane gelên nayîrî ji ber dewlemendiyê got gelê nayîrî tê de jiyan dikirin ew afirandinê got çêkiribûn ji ber vêna berê xwe didan wana. Wilo waneya me bi dawî dibe heya waneyeke de û bimînin xêr û xweşiyê de.